Sê sal in bê rawestan û bi berdewamî balafirên artêşa Tirkiya bombebarana çendîn gundên Akrê diket. Li wan sê salên borî de gelek ziyanên mezin li dîv xwe hêlayne, wek sotin û jinavçûna berhemên çandiniyên rezvanan. Nêzîk û sê sala ye bordûman tê kirin ji loyê firokê Tirkiya ve û bo hebûna pkk. Eslen hebûna pkk li nêzîk û gundan îne. Yanî mendeqe hemî avedan e û ev e gundê bisurmanan e yê mesîhiyan e li pişt bordûmanê de. Yanî çawa pkk dihête li mabeyna her du gundan de nayêtin. Hemî rez û bax in bîstan in yanî têne bordûman kirin ji loyê Tirkiya ve. Rê tebîne, zerê tebîne yanî birîndarê tebîne heta par vi demey gundê dî pirê ji birîn bordûman kir. Yanî çend mala xanî tu xirab bîn. Çend birîn sê çar nefer birîndar bîn. Bîstanê gundiya yê agirê ber bî yanî yê hişik bîn hem yê pîj bîn. Metirsiya herî mezin ku li ser rûniştvanên van gundan dirust bûyne, çolbûna gundan e ku li van sê salên borî de çendîn xêzanan li nava van gundan de mal û cihên xwe çol kirîne. Me doxwaz û hikûmeta xwe hey ku helekî biket gel Tirkiye û bêştê va menteq û me qet neket alem xirot oqor e wextê oqor e wextê wî diya şûla wextê çema vî govê em teqrîben neşîm çîne çemî xwe. Ji layekî ve rûniştvanên van gundan daxwaza rawestandina van bombebaranên firokên Tirkiya dikin û ji layekê din jî ve ew dixwazin bihêne qerebûkirin. Ji ber ku li van sê salên borî de rêjeyeka zor a berhemên çandinê ji nav çûne û ziyanên mezin bi xanî û avahiyên wan ketîne. Sê sal in bi berdewamî ev devera ji layê firokên Tirkiya ve dêhne bombebarankirin. Rojane welatî çaverê hikûmet û aliyên peywendîdar dikin heye ku çarekê lê rewşa jiyana wan bikin. Çunkî di niha de li sertaserê Başûrê Kurdistanê metirsiya çûrbûna bi dehan gundan dihête kirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.